Dem baş şopînerên berçavê fêm. Li gundê Balya yê girêdayî bi navçeya Rajova jinek birîndar bû ji ber avêtina fîşekan di şahiya endamekî ji komên îslamî yên çekdar de. Hêzên Tirkî nahêlin ku bi dehan malbat li gundan vegerên malên xwe li bajarê Efrînê. Sê kes birîndar bûn ji ber teqîniya motorsîklêteke bombekirî li pêşiya xwaringehekê li gundê Basûtê yê girêdayî bi navçeya Şêrawa li Efrînê. Xelkê Efrînê gazincên kêmbûna avê li nav bajar dikin ji ber kêmbûna mawadên pakirina avê. Li navçeya Cindêrsê ya girêdayî bi Efrînê ve sîh xort hatin rivandin û fidyeyeke pereyî tê xwestin ji bo serbestberdana wan. Cotkarên Garisê Zer li gundewarê Hesekê gazincên tunebûna ziwakerekî alî ji berhemê wan re dikin herwiha rûbera Garisê Zer ya çandî gelekî kêm bûye. Li kolana El Hazim li bajarê Qamişlo termê xortekî nenas hat dîtin ku jiyana xwe ji dest dabû ji encama ketina wî ji avahiyeke bilind. Li Kobanê yekemîn sêwîgeh vebû ji bo xwedîkirin û hewandina zarokên sêwî. Îlham Ehmed dibêje ku rastiya nûçeyên li ser radestkirina deverên rizgarkirî ji rejîmê re tune ne û dibêje wê encamên hevdîtina yekemîn berdewamî û neberdewamiya hevdîtinan diyar bike. Hişyarbûneke ewlehî li deverên Mertala Firat li gundewarên Helebê piştî ku şer û pevçûn di navbera Lîwaa 51an û Komê Sultan Murad de li navçeya Ixterîn rû dan. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan ragihand ku deverne li gundewarê Cisr El Şixûr û deverên di navbera wir û çiyayên beravî de hatin topbarankirin. Li Çola Siweydayê carekî din şer û pevçûnan rû dan. Di navbera hêzên rejîmê û şerwanên gundî yên girêdayî bi rejîmê ve ji aliyekî û rêxistina DAIŞ'ê ji aliyekî din ve. Hêzên rejîmê di kontrolkirina rojhilatê bakurê Sûriyeyê de bi temamî nêziktir dibe, piştî kontrolkirina sînorê bi Çiyayê Colanê re. Balyozê Rûsî dibêje ku hebûna Îranî li Sûriyê rewa ye, li gorî rêbazên Netewên Yekbûyî. Rojnameya Telegraph ya Berîtanî dibêje ku rejîma Esed bi dijwarî bi dûketina girtina fayla girtiyan dike û dûrxistina wê faylê ji gotûbêjên aştiyê li Cinêv yan jî li Astana. Nûçeyê me bi dawî bûn, bimînin bi xweşî.